Li Qamişlo, Çilaxa, Hesekê û Dêrikê serlêdanên ji bo qeydkirina wergirtina hemwelatîbûnê ji bo şêniyên Cizîrê yên di dema rejîma berê de ji hemwelatîbûnê hatibûn bêparkirin dest pê kirin. Li bajarên Qamişlo, Çilaxa, Hesekê û Dêrikê navendên qeydkirina daxwaznameyên wergirtina hemwelatîbûnê ji bo şêniyên Cizîrê yên di dema rejîma berê de ji hemwelatîbûnê hatibûn bêparkirin hatin vekirin. Li gorî Wezareta Karên Hundirîn a Hikûmeta Demkî dê di qonaxa yekemîn de daxwazname werin wergirtin û belge werin lênêrîn ji bo amadekariya temamkirina pêvajoya dayîna hemwelatîbûnê. Li gorî Wezareta Karên Hundirîn a Hikûmeta Demkî pêvajoya qeydkirinê dê heta şeşê meha Gulanê berdewam bike. Ev xebat di çarçoveya qonaxa yekemîn a bicihanîna biryarnameya sêzdan de dest pê kir û dê mehekê berdewam bike. Dî ê mez muwatin pîreka min zarokê min giş mektûm li heya aney. Berê me ewraq çêkir û ana ehdas çêbû em reviyan ewraqê me giçû mextar bir û çû. Çû reviya tirk. Ji emman bê hewî bê isbat bê tiştekî. Em hatin me 20 vê xeberî çêbû em hatin ji bo em ewraqê xwe çêkin û em isbatê xwe çêkin. Yanî ji bo zarokê me bi muwatinin yanî heya ana em li ew zewicandî jî ne hewî ne isbat ne tiştekî. Û kes îtîrafê me nakin bê vî tiştî yanî. Em bêjin em karê komîta ji bo kesê mektûm, kesê Kurdê Sûrî gi mektûm bûn, bê nasname mabûn. Ji gelek mafê xwe jî dûr ketibûn. Wek em bêjin nasnameyê wan tune bûn, defter aîleyê wan tune bûn. Nikarîbûn tiştek bikiriyana ser navê xwe danîbana. Yanî gelek gelek jî maf ji wan hatin windakirin. Zarok nikarîbûn bi xwendinê xwe temam bikin. Yanî gelek astengî ji wan derdiketin. Îro ev lijne çêbûye ji bo ku em telebatê wan bigirin. Ji xwe ev lijne wê karê xwe dest pê bike ji niha û mehekê. Her roj ji saet nehê sibeha heta saet sisiyê nîro wê berdewam bike karê xwe. Û ji xwe ewraqê metlûb jî em dixwazin bêjin ji bo ku bela bibe li ser milet. Şehadet te'rîfi û senedê îqamê cim muxtarê û sûretê xwe ê kesayetî her kesek di malbatê de. Heliyen ev tiştê ku tê xwestin yanî. Û înşallah em bêjin karin alîkar bin bi milet re heta em karî bin.